Ev gola bendava Çemê Mûsiyan e ku ser bi gundê Huseynika navçeya Sûra Diyarbekirê ye û 40 kîlometreyan jî ji bajêr dûr e. Saziya Karûbarên Avê ya Dewletê ji bo avdaniya zeviyan di sala 2010an de dest bi çêkirina bendavê kir û piştî du salan di 2012an de bendav hat temamkirin. Piştî ku golê av li xwe girt, riyên gundewarên li derdora golê jî di binê avê de man. Ji bo hatûçûnê riya gundan nêzî 25 kîlometre dirêj bû. Recep Qirmizi ji mezrika Kaniya Zêran e ku girêdayê gundê Huseynîka ye. Recep Qirmizi û şêniyên gund ji bo ku bikaribin ser ava golê re bên û biçin bi derfetên xwe ji navçeya Elî Axa ya bajarê Îzmîrê teloqeyekê dikirin. Niha xwendekar, cotkar û nexweş û şêniyên gundan bi vê feloqeyê derbasî gundên xwe dibin. Li vê dera rêya me hebû, ulaşma me hebû, qurûb yolî bû, bera çêbû. Me jî wê çaxê nizanbû ku em bêjin em qebûl nakin, heyan kupriyê çê nekin, win beracê çê nakin. Me got kînga be yê kupriyê çêkin. Rê me hatine qetandinê, araziyê me li wiyalî ma, gund bû di alî. Ji bo na wî re em mexdûr man. Şêniyên gund ji vê belemê re noqav jî dibêjin. Di carekê de 69 kes dikarin lê siwar bibin. Li gorî gotinên şêniyên gundî, ev belem dikare biçe binê avê de jî. Bi çêkirina bendavê re herî zêde xwendekarên ku li gundên derdora bendavê dijîn mexdûr dibin. Lewra ew li aliyekê avê û dibistana wan jî li aliyekê avê ma. Her ji bo 7-8 gundan dibistanek hatiye avakirin û xwendekar bi riya minîbusan û belemê ji bo dibistanê tên veguhestin. Yek ji wan xwendekaran jî Berzan Qirmiziyê 14 salî ye. Berzan hem xwendekar e û hem jî qeptanê belemê ye. Rêwiyên belemê ji Berzan re dibêjin Qeptan Kusto. Vê javê xwe elimiyam û paşî jerê ecana pê re dihatim. Paşî je da min, paşî je du cara sê cara bi min re nate. Paşî bû ziftan mij çêbû. Em sê çar caran dabûn, sê saet em ser avê em min da dibûn. Me bi zorê me rêya xwe didîtin. Bi gotina şêniyên gund, noqav ji wan re derfeteke zêrîn e. Lê belê bi taybetî zivistanan dema ku mij çêdibe, carna riya xwe winda dike û bi saetan jî li ser golê dimîne. Muxtarê gundê Huseynîka Zekî Alakuş dibêje, ji destpêka avakirina bendavê ve ji rayedarên dewletê xwestine ku li ser bendavê pirekê çêkin. Lê hemû daxwazên wan bê bersiv mane. Muxtarê gund dibêje, dewlet bikaribe pirekî wek ya pêşxabûrê ji wan re jî çêbike, dê qismekê lêçûnan ew bi xwe bidin. Em jî çaresiz man. Dewlet Sûşerî re me got, Dewlet Sûşerî got mesref pir dare, em nikarin pirê çêkin. Em çûn belediyê hatin, belediyê jî got em nikarin, yanî sonuç nedan me. Millet çaresiz e, gerçekten millet çaresiz e. Dewlet jî ji me re be alîkar, DSI jî bibe alîkar. Di nava xwe de DSI û belediye pirekî weka pira sêmalka çê bikin bavên ser vê bendavê. Em gelek memnûn in, kêfxweş in. Li gorî gotina şêniyên gund nêzî 1500 kes bi rêya belemê tên û diçin. Belem li gorî pêdiviya şêniyên gundewaran carinan rojê 5-6 seferan jî dike. Belem bi mazotê kar dike û hemû lêçûnên wê ji aliyê Recep Qirmizi ve tên dabînkirin. Şêniyên gundewaran belaş li belemê siwar dibin. Şênî Qutbetîn Qirmizi dibêje, riyên gundên wan jî xirabe ne û daxwaza qîrkirina riyan dikin. Mexdûriyetê me ev e ku gundê me bûne di perçe, ji hev ketine. Erdê me nîvî li viyarî ne, nîvî li wiyalî ne. Bîçerê me ku tênê 30 kîlometre bîçer dibe, motor dibe, heya ku tênê birê de cana qeza çêdibe, siqintî çêdibe. Belema ku ji sala 2014 ve li ser avê tê û diçe, heta ku pirek bê avakirin, dê li ser karê xwe berdewam be. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.